بمناسبة شهر Bi رمضان boneya meha Remezana pîroz û ji bo ku desteya giştî ya firokevaniya sivîl û veguhestina esmanî, xizmetên herî baş pêşkêşî rêwiyên firokexaneya navdewletî ya Şamê bike roboteke zîrek dabîn kir. Ev robot av û xurmeyên pêşkêşî wan rêwiyan dike ku geştên wan dikevin dema fitar û paşîvê. Ev robot ne tenê xizmeteke mêvandariyê ya demkî ye, belkî peyameke desteya firokevaniya sivîl e. Ji bo yekxistina teknolojiyê di hûrgiliyên serpêhatiya rojane ya rêwiyan de û bilindkirina karîgeriya xebatê û baştirkirina asta xizmetguzariyê di demên herî qerebalix de ku dikevin dema fitar û paşîvê. Ez şaşmam, min wek pêşandanek dît, lê derket ku rastî wek ya li ser Facebookê ye. û di rastiyê de ez pê şaşmam destpêşveriyeke gelek xweş e, çi ji aliyê firokexaneyê vebe, çi ji aliyê hikûmetê vebe. Destpêşveriyeke gelek baş e.